Şer û pevçûnên ku li Hezê Şirnexê di navbera alîgirên HDP û Hudaparê de derket û di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest dan, her du partiyan jî xiste nava liv û tevgerê. Serokên her du partiyan jî banga aramiyê kirin. Hin çavderên siyasî kuştinên di navbera Hudapar û HDP de jî wekî birakû jî binav dikin û dibêjin divê Kurd êdî tahammüla hev bikin. Em xemgînin ki hinekî cesaret siyasetmedarê Kurdan digirin. Sebep çi dibe bira? Tu tişt nabe yani nikare birakû jî meşru bike. Birakû jî haram e, birakû jî dijî maslaheta gelê Kurdistanê û siyaseta Kurd e me gişane. Li gorî hin çavderan jî ji bo ku di navbera Kurdan de carekî din bûyerekî bi vî rengî pêkneyê divê her du alî ji bên bahev û pirsgirêkên xwe bi diyalogê çareser bikin. Lazım e vana her du alî jî bên cem hevdû û bu axifin eviya kîjan alî lê borîn bixwaze kîjan nexwaze ku tu bînî li ser viya bisekine eviya hişk dibe eviya ji bona çareseriyê diviya nikarî pêşve bibî. Ji bona çareseriyê hemû partiyên me ku sakî têkiliyê wan nebaşin bên cem hevdû û bu axifin di ser viya de. Di navbera Hudapar û HDP de di cotmeha 2014 de jî pevçûn derketibû û nêzî pêncî kesî jiyana xwe ji dest dabû. Piştî vê bûyerê hin nûnerên sazî û dezgehên sivîl ketibûn navberê û nehiştibûn bûyer berfirehtir bibin. Derbarê bûyera Şirnexê de her du alî jî hev suçlar dikin. Lê çavderên siyasî dibêjin sedem çi dibe bila bibe bûyerên bi vî rengî zirarekî mezin dide Kurdan. Gönül Morkoç, Rudaw, Amet.